بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Dersa me îro şerha Minhacê Mehellî behsa ku mêrik çend heb jinê wî hebin û di navbeyna wan jina de nook yanî şevê wan belî bike, her şev bi edalet here ba wan li ba wan rakeve, heqsizî û hiqûqsiziyê di navbeyna wan de neke. Belê bira. Fî qedrî newbîhî di miqdarê nobetê xwe de we în tereccehet îhdahunne welew kî yek ji wan diha tercîha wî ya tercîha xelqê Ez zonan. jê re We în hebe. tereccihet me bina mecûlkî bi xwe îna xweştir nîne. Ew tereccihet xweş e û tereccehet ku lazimî be jî. Belê. Bi şerefîn we xeyrî, xeyrê şeref neseba wê heye we ya xwe da awakî yanî ji jinê dinêka daha qîmeta wê değera wê zêdetir hebe. Belê zor. Ku wisa be jî feyecîbü teswîyetu wacibe teswîya beynel muslîmetî wel kîtabîyetî fî zalîke. Pîrekeka wî musliman be yek jê jî ehlê kîtabî be. A di navbeyna wan her diya jî dayî gere wekheftiyê bike yanî şevkî li ba wî yek li ba wê. Yanî nobet nobet ewka wan saetê wan rojê wan bi qasî hev deyne belê. A roj şevê wan bi qa rojê wan nebêjin şevê wan bi qandiye. Belê. A da roj jî eger ku mêrik mesela bekçiyê şevê be îşê wî yê şevê be. Belê me wî berê got ew do derbas bû belê zilam kerem ke. Latin misla emet ji pîrekî ku hur be du qatê carî ye yanî pîrekeka wê hur yek carî be di şevê hurê şeveka carî. Mesela îcadiya pîreka carî çawa jê re pîreka wî dibe nikare cariyê bîne ke'en sebeqe nikahul emetî bi şurûtiha ela nikahil hurretî. Derbas bûbe nîkaha cariyê û şertê wî ku mesela feqîr e, nikare yeka hur bîne, ewil rabiye bi yeka carî re zewiciye, paşê madî dûrimayî misaîd bûye yeka hur aniye, a wê gavê îcarê çerda aniye ê vê gavê ew ê çi bike? Yanî şevekî a cariyê di şeva a hurê bike. Belê zan. Yan jî ew kane zewcu ebden we ya xud zewc ebd e. Mesela zilamê hediye jî yek carî ye yek jî hur e ama zilamê hediye jî ebd e çimkî ji ebdê re jî du heb dibin. Ebdê fedewruhuma eslasun dewra wan Eslas e yanî sisê ye. Çawa sisê? Yanî vê sisê leyletanî lil hurretî, di şev ji bo a hurra we leyletun lil emetî, şevkî jî ji bo a carîya. We innema testehiqul emetu el qesme, carî ancax misteheqê teqsîmê ye yanî ku ji wê re jî payekî şeva wê heye. Îza îsteheqetîn nefeqete, wexta ku carî misteheqê nefeqe be, yanî ku nefeqê carî di stiyê mêrik da be. Çawa? Bi en kanet musellemeten lîzewcî leylen we naharen kel hurretî. Diyelim kî xwediyê cariyê wê teslîmî xwediyê zilamê wê kiriye, bi şev û bi roj ba zilamê xwe ye, Ê wexta ku bi şev û bi roj ba zilamê xwe ve ti xizmetka ewkê xwe seyîdê xwe neke, nefeqê wê distiyê zilamê wê. Berê me derbas kir me got ku bi rob li ba seyîd be, bi şev li ba mêrê xwe be, nefeqa wê ne distiyê mêrê wê de ye, distiyê seyîd de ye. Me berê derbas kir. Belê. Belê. We texussu we tuxessu bikrun cedîdetun înde zîfafîn bi seb'în bîla qedaîn uxreya. Tê xaskirinê ku mêrî qîzekî nû anî jinekî qîz be. Ew wexta ku wê daweta wê bike hera balê bî seb'î leyalîn, heft şeva bîla qedaînî luxreyatî, yanî wê heft şevî sadeje aîdê wê eva wî ye, evê heft şevî ji ê nêka ra herekî heft heft wisa nake. Sadece xasê van nîye. Ew ê hefteyê xwe li balê be. Bîla qedaîn lil uxreyatî yen bê ku biqedîne li ba ê dinê. Sadece vana xasê bi van e. Belê. Yanî heft şev sadece wê eva nû bi ba şevê ba a nû derbas bike. Evê heft şevê ku li ba ê derbas kiriye xasê bi wê ye li ba ê dinê ka ê her yekî heft şevî derbas bike çi kî şert nîye. Belê. We seyîbîn we tuxestu seyîbin îcarê bî selasî bi sê şeva. Eger ku jinikekî anî be jinik jinebî be hê nû aniye ew ê sê şeva mêrik li balê bimîne. Heqê wê ye. Çima qîz be heft şev û jinebî be sê şev li hedîsî Îbnî Hebban Ji hedîsa Îbn Hebban rîwayet kiriye ji Pêxemberê me aleyhî selatu we selam, Pêxemberê me gotiye, Seb'un lil bikrî we selasun lî seyyîbî. Gotiye, Heft roj ji bo a qîz ra ye ku meriv qîzkî bîne, pîrekê meriv hebin jî meriyeka teze qîz bîne, heft şev para wê ewilî bê parîkirin û sê şev û sê eger ku meriv jinebî bîne sê şev. Ve yusennu texyîruha eyî seyyîbî beyne selâsîn bîlâ qedâîn lil uxreyâtî ve seb'în bi qedâîn lehunne. Belê. Dibe kî ewa sunet e, ew jinika jinebiya ku meriv wê bîne, tam meriv wê mixeyer bike, sê şeva dil ba tevî te razim, ez vî şeva xasê bi te ne, ez naçim ba ên nêka ra nazim. Sadece ev ya tu nû hatî, ev ya xatirê nûbûna te ye. Û we seb'în lahunne beyne selasîn bila qedayîn uxratî we seb'în yan jî heft roj ez ê li ba te bim heft şeva bi şertê ku bi qedayîn lehunne ez îca ku vî heft şevê a nêka ku ez li ba te bimînim ez herekî di nêka jî ji wan heft şeva li ba wan bimînim ez ê wexta xwe derbas bikim. De bi vî hawayî jî texyîr, kema feala Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem bi Ummî Seleme radiyallahu teala anhu. Pêxemberê me bi aleyhî selatu we selam Ummû Seleme re wexta ku zewiciye Ummû Seleme jinebî bîye, wê texyîra di navbeyna sê û hefta re kiriye, demekî ew ê ji xwe re Hefta qebûl kiriye gote heft roj şevên bira li ba te çêbibe ya Resûlallah ji min re her saniyekî min li ba te ji min re ev heyata min a temamî ye. Ne. Wettexsîsul mezkûru wacibun ale zewcî Ev texsîsa ku qîz be heft şev û jinebî be sê şev ez ê li ba te rakevim, Ev ya nika xasê bi zilam e. Yanî zilam gere vî îşî bide çêkirinê. Ji ber xwe va çê nabe kî. Çima sê şev li ba wî heft şev li ba a qîs lîtezûle lheşemetû beynahuma. Ji bo ku heşeme nabeyna wan zayîl bibe, heşeme ji nava wan derkeve. Yanî ku çi ew fedî medya wan, heya wan ji hevdû bişkê, hînî hevdû bibin, hîn û tebîet û exlaqê hev bibin, bi hev re sohbet bikin. Yanî ku ez natime cîkî xerîbê ku ez ê te'deyê li min bê kirinê, zulm li bê kirinê, a ji bo ku ev van dûrima ji ortê rabin, îşte ew ê heft roja we ya sê roja wê ewilî here ba wê ye. Men. Îca çima gere heft û sê be, li'enne l-heşemete la tesûlû bil-muferreqî. Heşemet yanî ev alişma ku hînî hevdû bin edeb û heyaq aylaq îşî ev ya bi şevekî li vira maye yek li wir maye yek li wir maye ê mêrik sa bîya wayî nebîne bi aylê da nebîne jinikê jî ku nava wan da xwe nebîne wê gavê evê ewkê evê wehş ewka nika ranabe bi tefrîqî. Felew ferreqehu lem tuhseb. Eger ku ferq bike, tefrîqê bike yanî ji hev. Şevkî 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 a wisa bike lem tuhseb ev midê sê roj û heft roj nayê hesab. We îstenefe ew ê ji nû ve bike û we qedel muferreqe lil uxreyatî. Ew ê qeda bike we qeda el muferreqe lil uxreyatî. Ew rojê ayrî ayrî kiriye, ewan rojê wî ayrî evê nêka jî ewan şevê wan jî bûye awayî şevê ayrî ayrî ji wan jî ew bike, ewan jî qeza bike. Mel. Welew kanet siyubetuha bi xeyrî wetîn, diyelim kî hebkî aniye ama evêya neqîz e ama neqîzantiya wê Ne ku zewiciye îlîşkiya wî zilam me va çêbiye. Yanî doğumden neqîze we ya xwe de balkî markî şimîşkî kiriye karkî kiriye qîdamtiya we jê çiye. Eger ku wî awayî be subûta bê xeyrî wetîn fehye kel bikrî. Ev ya jî weka qîzê ye fîl esah di qewlê esah de yanî ku ev ê ê va jî heft şevê wê tamam dike. Ve sewaun kanetil cedîdetu hurreten em emeten. Ava nû çi qîz be, çi hur be, çi carî be, ew ê a nû ku qîz be heft, jinebî be sisê, hur be jî ew a ye û carî be jî ev. Men. Weqîle, qîlekî gotiye lîl emetî nisfu ma zukîre. Min xeyrî cebrîl kesrî. Lîl kesrî. Min xeyrî cebrî lîl kesrî. Men. Min xeyrî cebrîn lîl kesrî. Qîlekî gotiye ji cariyê re nîvê ma zikîre. Yanî ku tabî kî heft ê bibe çar, sisê jî ê bibe di do. Yanî ku qîz be çar o û jinebî be di ro. Weqîle yecberuhu, kilê gote kefirê ê bicebrîne. Ew ê ça bike? Çimkî nîvê hefta ê nîvê şevê rabe ji wê derê derkeve hera cîkî din. Nîvê sisiya mesela şevkî bimîne şeva nêke heta nîvî rabe hera cîkî din. Ev kesra ev kesra çi ye zilam kesr kesr ku dibe yan? Ida ne gokî gok jinebî be sê ro û qîz be heft ro. Tamam. Qîlekî jî dibê kî efendim ê cariyê nîvê ye hure. Tamam. Ê ku nîvî be wê gavê ji hefta ra dike sê û nîv û ji siya ra dike şev û nîv. Ê ew şa kesir dikevê. Hate famkirin. Ê. Weqîle lemetî nisî ma bikiye min xeyrî cebrîn lîl kesrî. Yanî ku ew ê nîvî bike, ew kesra wî nacebirîne. Tamam, yanî ew nîvîtiyê wê tê de hebe. Belê. Kelîmekî cewaba wî din tê. Belê. Anê ya Allah. Min xeyrî cebrîn lîl kesrî, kesra ê meksûre nacebirîne. Yanî ku nîv nîv yaxud de tamam nîv nîv be wê. Cebra kesrê tune. Belê. Weqîle yecberuhu ê bicebrîne. Yanî ku ew ê çi bike, îca ew ê çi bike wê gav bicebrîne. Felîl bikrî ku qîz be û carî be anî be hê nû pê re zewîc be û pitinê wî bicî hene erba. Ew ê çar şeval balê bike. Belê. Welî seyîdî û ca ku jinebî be û carî be anî be leyletanî du şevê. Tamam. Welew zade l-bikr ale s-seb'î, a ku qîl be hefta zêde li serê kir, kada zaîde lil-uxreyat. Ew ê zêdey çend şeva ji hefta zêde bîne, ew qaşe jî li ba zêdeyî hefta ew ê li ba pîrekê xwe yê dijî bimîne. We keda lew zade seyîbe ale selasî, jinebî be sê roja zêdetir li balê şeva bimîne, Ew ê zêde mayînê li ê dinêka jî ew ê her şevkî çend şeva mabe ê dinêka jî her yekê ew xwe şev bimîne. Ve keda lew zade seyîbe ala selasîn bi xeyrî îxtiyariya yextî zayîde. Eger wekî vî eger zêdekiribe a seyîbê li ser siya çimkî tevî di hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam de jî got, Eger ku jinebî be kare jê re bêje dixwazî ku ez Sê şeva sadece ji te re li ba te bimînim û ya xwe de ez heft şeva li ba te bimînim. Ema. Eger hefta bimînim jinê xwe yê nêka jî ger ez heft heft heftê wan bimînim. A îcar li gorî viya nêka ve welew zada seyîbe ala selasîn bî xeyrî îxtiyariya ne îxtiyariya jinikê wî mêrik ne ku jinik dibê awha bike ew dike. Tamam. Kêfa wî nû aniye kêfa wî jê re tê zêde dimîne. Tamam. A wê gavê yeqdî zaîde kema yeqdî seb'e. Ew ê zaîdê jî qeza bike çawa ku seb'ê qeza dike ew ê zaîdê jî qeza bike. Belê. Îza îxtaretha wexta ku jinik jî îxtiyariya îxtiyariya bike, îxtiyariya seb'ê bike. Belê, ziyadê bike, ziyadê. A zayî ziyada rajê bal cêrdê ve nabe sêda. Zayîde ye, ne ziyade ye ku tê tune yekî. Îxtaretha yanî min çi? Jinik jî binê. Keda lew zade seyîbe ala selasîn bî xeyrî îxtiyariya ha bê îxtiyariya jinikê yeqdî zaîde zaidê li ser selasî kema yeqdî seb'e wexta ku heft bûna qeza dikir ya wexta ku zaidê li ser siya be jî qeza dikir. Erê îza îxtaretha wan seb'e ku îxtiyar bike belê. Îza îxtaretha wexta ku jinik îxtiyarî bike. Îxtiyariya wan seb'a bike belê. We men saferet wehdeha ew jinikekî bi xwe bi xwe bi tena xwe re seferê yanî bî xeyrî îznîhî bê îzna mêrik rabû ji malê derket berê xwe da Diyarbekir yeke bû wele navê wê zanim çi kê bû tê bîra min nazim ew mêrê xwe bi hev ketin ez ketim nava wan jî eger ku bê îzna mêrê xwe re ciya fenaşîzetun ew ê jinikanêka naşîze ye yanî Îtaetsiza mutî'ê emrê mêrê xwe nîne, fela qesme leha, teqsîm jê ra tune, sewan saferet li hacetiha, çi bo îhtiyaciyê xwe here em li hacetihî, çi ji bo îhtiyaciyê mêrê xwe here, ku bê îzna mêrik here, jinik hem nefeqê wê dikeve û hem jî teqsîma wê dike, para wê dikeve. Mele. We bi îznîhî, eger bi îzna mêrikê xwe here, û lî xeredîhî, ji bo îhtiyaciyê mêrikê xwe here, ke en ersela jina xwe şandiye fî hacetî, şandiye ku tu here Farqînê ji me re hinkî goştê teze bîne, yeqdî leha ma fata, ew tiştê ku heqê wê lê fewitiye, ê wê heqê wê eza bike, qeda bike, qeza bike. Îca wemen saferet lî xeredîha, Sadece ji bo xwe dere. Ew çûndina xwe jî ke hecîn û umretîn we tîcaretîn, wekî ji bo hec dere, ji bo umrê dere, ji bo tîcaretê dere, jinik ji xwe re tîcaretê dike ne ji mêrikê xwe re, la yeqdî leha fîl cedîd, qewlê cedîd da evan rojê wê şevê wê qeza nake. Amma ku mêrik îzin daye we îznuhu îzna mêrik yerfe'ul îthme anha gune jê radike, guna jinik gunekar nabe. Wel qedîmu wela pir îro da pir pir zehmet e ya. Tu jinkî ku vê va mêrike çime filan derê tune herkes kêfa xwe dare kêf û çûdinê jî gunekar dibin. Belê zulam. Here dereng e ji me re ha. Belê. Wemen safere lî nuqletîn ê ku mêrikê kara seferê ji bo nuqletê yanî sadece wek mesela kuçebe ye her rojê konê xwe çadira xwe li çikî datîne a wisa ne we ya di gemiyê de ne mala wî ji xwe di gemiyê de ye her roj di gemiyê de û diçe û tê ha harume en yesteshîbe ba'dehunne bi qur'etîn û we dûneha heram e li mêrik En yestes'ibe ba'dehunne musahbetê bi hinka re bike bi qur'etî ve dûna çi bi qur'e çi ne bi qur'e. Çimkî girda viya tune ye ji xwe daîma ew e guçe beye û rokî li vir e û rokî li wir e. Evana hinka bi xwe re bi hinka bêle na. Gere tev bi xwe re. Lê çimke hezren minel idrarî bi qur'etîn ve dûna we en We en yexlîfehunne û wan teva jî bêle ew jî heram e. Çima? Hezere minel îdrarî, tirsa ku zerar bigihîne wan, ne kare hînka bi tenê bi xwe re bibe û ne kare teva bêle. Çima? Bel yenquluhunne ey wan jî bi xwe re bibe, ew yutelliquhunne ya teva berde. Fe în safere bi ba'dihinne hînka bi xwe re bir, Qeda lil mutexellîfatî ê ku mane çend şev li ba vêna mabe eva ku bi xwe re biriye ê nêka re jî ew ê qeza bike. Tamam. Ve qîle la yeqdî middete seferî în aqrae qîlekî gotiye ku qur'e kiribe middê seferê qeza bike. Min. Ve fî sairil esfaril tewîletî, ne evê ku süreklî di riya de ne, di ê nêka de îca ku em bên riya dirûj de diçe hecê, diçe mesela dê dûr, ve keza el qesîretî fîl eseh, wê gavê çimkî ji bo bigihê ciye, yesteshîbu ba'dehunne, Musahabetê bi hinkî jinê xwe re kare wan bi xwe re bibe ama bi qur'etî. Bi qur'ê bi xwe re bibe ne ku ama yekî seçmî bike bi xwe re bibe. Belê yanî seferê qesîr bin bi qur'ê dibe ema evê evê tewîl bin bi qur'ê be jî nabe. Ê tewîl jî bi qur'ê ê tewîl jî bi qur'ê dibe seyda. Na na go hêja go nabe û belê derbas kir. Binê Ey nuqletê ê ku sadece ew e ku ema ji vira da tîne çewra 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 neqil Tamam tamam weka weka goçebe ye weka koçer e. Qesîretî yesteshibu ba'dehunne bi qur'etîn ve qîle la yesteshibu fil qesîretî çima li a qesîre da musahabetê yekî bi xwe re nabe lienna ava qesîre kel îqametî wekî ku li malê be. Tamam. Wela yeqdî muddete seferihi, middê sefera xwe jî qeza dike. Middê sefera xwe. Fe in wesele l-meqside, eger gihîşte ciyê xwe we sare miqîm û li wê derê bû miqîm û jinikekî pê re ye, qeda muddete l-îqametî, middê ku li wê derê dimîne çend şev dimîne û hate malê ew ê ewqa şeyekî ji wan ê ku maye li malê mane ewqa wan jî dimîne. La rucuî fil esah, middê ku vedigere di middê rê hesab nake. Tamam. Weqîle yeqdî muddete rucuî, ê middê rucuî jî hesab bike. Li'ennaha seferun cedîdun bi xeyrî qur'etin, çimkî veger jî seferekî nû ye bê qur'e ye, ê wî jî ew bike. Belê. Ê wî jî eda bike. Belê. Em were serê em were serê faslê baş diba Seyda. Hindik ma em were serê faslê ba. Eda. Belê Zura. Tamam. Ê 5 deqa dibe, rê wext pir e canım. Tamam e Zura. Yanî jinê merik pir bin wela baş e ama ne baş e jî. Ev webal pir e. Belê belê Zura kerem ke. Wemen wehebet, ew bika ku hîbe bike heqaha, heqê xwe yê minel qesmî, ji teqsîmê li xeyrîha, ji xeyrê xwe re ela ma seyetî, lem yelzemî zewce er-rida, ne lazimê mêrike ku razî be. Bêje ez efendim para xwe ez jinikê ez ez jinika te me ez para xwe dime filan jinika te, mêrik belkî pê razî nebe, kêfa wî ji te re tê. Tamam. Çima? Li'enne l-îstimta'a biha, îstimta'a temettu'a bi vê jinikê heq û heqê mêrik e, fela yelzemuhu, ne lazimê mêrik e, terkuhu, terka heqê xwe bike. Belê. We lehu, ji mêrika tiştî di jî heye, en yebîte îndeha fî leyletiha, û kare şeva xwe derbas bike, di şeva wê de şeva xwe li malê derbas bike, yanî îlla Ew ê gotiye bira heqê min ji filan kesê be ya xwe ji jinê te re be heqê min ji te re neyê ba min çawa dikî tu zanî wisa nîne yanî mirov bixwaze balê balê. Fe in radiye bil hibbetî eger mêrik razî bibe bêje tu hibe bikî heqê xwe ji min re we ya ji jinikekî min ê di re we wehebet lî me'eyyenetîn got bira mînhunne ku sê jinê te ne tevî min ez çar im Û de îca ji para min tu pir ji filan kesê hez dikî, ji Eyşo hez dikî, bila para min ji Eyşo re be. Tamam. A, wê gavê bate îndeha ew ê li şeva xwe derbas ke li cem Eyşo, leyleteyhima hem şeva Eyşo hem şeva ava ku şeva xwe hibet dike. Belê zina. Kulle leyletîn fî wextîha, her şevekî di wextê wê de. Yanî mesela wexta şeva Eyşo, şeva ava ku hîbe dike, şeva wan kîngî be û şeva wan de. Rehet e, rehet. Pê ve here zoran, rehet e. Belê. Aleykum. Kulle leyletîn fî wextîha muttasileteynî kaneta, evan her du şeva çi bi heva bin, ew munfasileteynî çi ayirî bin. Belê. Weqîle, qîlikî gotiye fîl munfasileteynî ku ji hev qetandîn be yuwaliyê ma. Eywa her ya bigihîne hevdu. Çawa? Bi en yeqdeme leyletel wahîbetî ala wextîha. Eva ku we şeva xwe hibe dike ew ê teqdîma wê bike li ser wextê wê we yesîl. Dengê de çû. Bi şeva ava ku. Ha. Bi şeva ava ku heq jê re hatiye hibekirin. Tamam. Yan ew ê. Bi en yuqeddime leyletel wahibeti ew yuqeddime leyletel mewhubeti, şeva a mewhubê miqeddem dike ela wextiha û yasîlaha û wê bizelxîne bi leyletil wahibeti, bi şeva awa ku şeva ku vekiriye. Firq tune, evet. Lienne zalike eshelu aleyhi, ev ya daha li serê rehet be. Belê. Ser mêrik. Tamam. Wel miqdaru la yextelîfu, miqdar degiç nabe. Belê. Belê zora. Devam ke zoran. Çu? Devam ke, devam ke. He? Devam ke zoran. Xalê Elo. Seyda. Seyda. Deng tê? Erê erê. Alo. Na wala hindik mana. Ha deng tê? Erê erê dengê te tê yo. Seyda. Ê deng tê îca ku bo we'ûrî de ha dalîk ya. Dewam ke dewam ke yo. Ev ya tê tamam hatiye muarede kirinê. Çawa muarede ye? Bi enne fî texîre heqîn min beynî leyleteynî. Di şeva vêya bivî têkî şeva awê, awê bînî têkî avê ya. Di wê ortê de ava ku di ortê de heye, di ortê de şeva wan heye, tu şeva wan çi dikî? Tu texîr dikî. Ya. Yek, bi enne fî texîri heqî min beynî leyleteynî we bi enne lwahîbete ava ku heqê xwe hibekî ye qed terci'u beynehema fî şeqîl ewelî. Di şeqê ewil de ku mesela heqê xwe bida a hevala xwe, ê hê dewra hevala wê natiye û ku şeva xwe bide wê, belkî şeva wê hat bi jinik ya poşman be, la wela ez min gotiye jî em ez poşman bûme, we bêriya mêrkê xwe kiriye bira bê fam. Belê. Oldu? Belê, belê. Wel muwalatu tufewwitu heqqa rucu'i ku bigihîne hevdu îca heqê vegerê ku jinik vegere wî heqî ji ortê radike. Belê. Ê madem ku wisa be ku wisa be ew ê ça bike her yekî şeva wî di heqê wî. Belê. Teqdîm û texîr nake. Belê, belê. Dewam ke Seyda. A. We qewl û gotina musennifê radiye Pêşî de ku în radiye hebûya. Belê. Aha. Wek gotina musenifê ya yuş'iru bi ennehu şatê şat dike îş'ar dike bi ennehu la yeşteritu ridel mewhûbî leha. Ewa ku jê re hatiye hîvekirinê ew dixwazî bila razî bibe dixwazî bila razî nebe. Ku jinikekî para xwe da ava a din ew razî nebe jî Par jê re dere dixwe îş'ar dike ku şert rîda wê ne şert e. Belê. Wa wa sehî sehî jî wisa ye yanî ji xwe jinik terka mêrika nake. Ew wehebet Belê. yaxud hibekir lehunne ku heyra ku mêrik Min e ku ema ev vê şeva min ez ji ber dikim ji her sê jinê te re. Yanî neyê ba min her yekî bira yek du du sê şeş dîwî yekî yek ew te. Ew ê gavê mêk şavke feyec'alul wahîbete kel me'dûmetî ê wekî ku tune we yeqsîmû beynel baqîyatî ê mayî wê navbeyna wan de teqsîmê bike. Mele. Ya ew wehebet lehu, jinikê got mêrik got wela ez pir ji te hez dikim, ez jî îxtiyar bûm me hema bira şeva min ji te re be. Yanî tu şeva min ji te re, tu dibê şeva min, tu dibî kîja ser kîja jina xwe tu bi kêfa xwe wisa bêje, felehu ji mêrik re heye et texsîsu ey texsîsu wahîdetîn bi newbetil wahîbetî. Ji wan her sê jinê xwe yê mayî bê heyra wela me jina min filan Şeva wê xwe daye min, ez jî wê para xwe ez dixwazim ku ez ba te jê kîra bikim. Men. Ha. Taxsî wahîdetî bi newbetî wahîbetî. Lienneha jinik cealetil heqqe lehu, heq gerandiye ji mêrik re, feyeda'uhu mêrik heqê xwe datîne heysu şae ba kîja jinikê hez bike bîne wê derê. Men. Weyatî fil îttîsalî wel înfîsalî ma sebeqe. Di îttîsal û înfîsalê mayê ku derbas bûye. Eynî ya. Te hinga got em ê bigî me got hinga got em ê bigîne hevdu, te dî got î'rad kir got wela gandina hevdu ku belkî jinik di wê arayê de poşman bû ew tu digînî hevdu ku ca got heqekî do tê de hûn da dibe nabe. Belê. Weqîle, qîlekî gotiye, Yusewwî beynel baqiyatî wela yuxessisu. Tam e, gotiye ew ê teswîge bike navbeyna ê mayî de texsîsê nake. Yanî ku em bêjin bila gotiye şeva min ji filan kesê re be wisa nabe. Yanî ew ê tu ji ortê derkeve ê nika em ê hev. Belê. Lienne texsîse yûrîsul wehşete wel heqde Texsîs, demekî ev ya nika kêfa wî ji vê re tê, demekî me hesab nake ondan sonra kînê dide çêkirinê. Mane. Ê wê gavê feyec'alul wahîbete ê mêrik bigerîne a ku şeva xwe hibe kiriye kel me'dûmetî wekî ku tune ye we yeqsîmû beynel baqîyatî jinê mayî teqsîmê nava wan re çêke. Mane. Esabekumullahu xeyrên kesîra. Bes. Evet. Emanetê Xuda.